Weke me got, zêdetirî 20,000 Şingaliyan formên qerebûkirinê tijî kirine heta hikûmeta Iraqê wan qerebû bike, lê heta nûke destvala mane û zêdeyî sê salan li ser yasa Parlemanê Iraqê ji bo qerebûkirinê derbas bûn, kêmtir ji 1% ya wan Şingaliyan hatine qerebûkirin. Ev e di demekî de Wezareta Koç û Koçberên Iraqê dibêjîtin, bo her malbatekê em 4 milyon dînarê Iraqî deyn bila vegerine ve serwar û halên xwe. Lê li gorî yasayê pêwîst e di navbera 10 heta 50 milyon dînaran bidene wan malbatên henê heta ku bişên malên xwe yên kavil û wêranbûyî ava bikin. Li gorî amarên fermî 16,000 xaniyên wêranbûyî li Şingalê hene, xelkê wan aware û derbeder e, temamî wêran bûne 16,000, 12,000 jî nîvçe wêran bûye. Aya ev e bi 4 milyon dînaran dihêne çêkirin? Xizmetguzarî nîne, emn û asayî ji xwe hûn dizanin. Ji Hêjayê Şerîf Elî endamê Parlemanê Iraqê ji Dihokê dipirsim. Hêjayê Şerîf gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Evrûkeya parêzgarê Mosil jî seredana Şingalê kir. Bizanim çi tiştek got di dema seredana xwe de heta ku hîviyekê, umêdekê, bi praktîk tiştekê bo Şingaliyan bikin. Destpêkê var baş bo te û bo hemû bînerên Televîzyona Kurdistan 24. Rastî wez'ê Şingarê wez'ekî heta nû hêştayê têkle ye. Rast hindek muhawelatên heyn ku hikûmeta federal hindek biryar dan vê taliyê jî bo zivirîna awara bo cî warên wan. Hindek biryarên tê de baş bûn yanî heta me destxweşî lê kirin. Belê cêbecêkirina wan wan xala erdil waqe bo bêne cêbecêkirin bo xelkê me bêne tewîdkirin bêne avakirin ciyên wan warên wan xelkê me rengekî qenaa bi zivirte cî warên xwe heta nû dest pê nekiriye. Yani çona parêzgarî bûyî yani heqeten destxweşiyê lê dikem û saete wî xweş heqeten duyî ez li ling bûm jî dîsa me behsa vê çendê kir bo zivirîna awar ewî got ya ji min bêt ez teqsîr nakim. Belê heta niho jî ev biryarên hate danan Meclis Wezara ya Federal bi şeklekî fermî nehatine cêbecêkirin û dest nehatine destpêkirina. Xelkê me ne bes xelkê Şingarê bi tenê belkî xelkê xelkê dî jî nêzîkî nîv milyon xêzan nehatine tewîdkirina ve meblexê ev ê milyon û nîv ê ku zivirîna wan bo cî warên wan minteqa Başik û Be'zan û Şêxan û deverên wan û deverên dîn Sehil Neynewa û hemû mukewinata ve wekî dî jî dorûberên Bexdayê heta nêzîkî navindiya Iraqê jî şeş parêzgar in parêzgeh in. Şeş parêzgeh 500,000 xêzan heta nû nehatine tewîdkirina ev ya milyon û nîve. Nizanim Ji xwe em vê pirsyarê dikin Hêjayê Şerîf boçî heta nûke nehatine tewîz qerebûkirin eger çi ne? Boçî yên dervey Şingalê navçeyên diyên Sunenişîn hatine qerebûkirin? Boçî Şingalî dewrûberê Şingalê xelkê wê nahêne qerebûkirin eger çi ne gelo? Belê, ev ê ji ber hemû ber karê Wezareta Koç û Koçbera ya Hikûmeta Federal karekî ne cihê xwe de bû. Heta niho jî ew kare nehatiye cih, yanî nehatiye bi şeklekî durist nehatiye bo xizmeta xelkê û bo xizmeta awara. Yanî niho jî em dibînîn heta vî demê heta vî werzî jî gaza spî bi şeklekî durist rêk û pêk nehatiye dabeşkirine ser kempa. Yanî dorûberên Dihokê 16 kempê heyîn, 18 kemp in. 16 kempên ên awara xelkê me tê de zorbeya wan xelkê Şingarê ye. Neh kempa me dabeş kir û piştîngî ev heft kempên mayîn heta nû jî dabeş nakene. Yanî gendelî û heqeten siyaseta wizareta koç û koçbera ne cihê xwe de bûye heta nû jî. Heta vê telê me daxwaz kir heke livya koç û livya wizareta koç û koçbera bîn wez'ê Şingarê wez'ê aware û koç û koçbera dê her xwe sabit heta ebedil abidîn hil nabit û em niqarîn qenaetê bo xelkê xwe bizivirînîn ku xelkê me bizivirte ser cî wanên xwe ev vî rengî. Heqîqeten bo me zivirîna awara bo cî warên wan xewneke xweş e. Xwezî ew xewne cêbecê be. Xwezî ew xewne me dîtba be rastî. Yanî em li viya vê çendeyî ne. Her kesekî harîkar bit û bi şiklekî durist karî biket û harîkariya me biket bo vê çendê em gelek yanî bijê razî ne weta em saxên mineta ji bir nakin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê çû li layê xwe nehêlaye. Heşt roja ewleta niho, heşt roja ewleta niho ser mesuliyeta xwe wekî niho teqrî rîportê we berçav kir. Yanî bi rêka ne avê hikûmeta federal ne av daye û ne karebe daye û ne medrese cêbecê kirîne û ne seha merakizên sehî û ne derman daye. Heta ev mesaîlên êd lojistiyên evên xîvet û maxîvet jî ev hêj êd berî 10 salan e û zorbeya wan munezematên mujtemeyên NGO îne îne. Tamam. Hêjaya Şerîf. Cenabê hewa dizanîtin zêdeyî 60,000 şingaliyan di nava kempan û dervey kempan li Herêma Kurdistanê dimînin. Boçî heta nûke Wezareta Koç û Koçberên Iraqê bo qerebûkirinê û dabînkirina xizmetguzariyan û gihandina harîkariyan hîç ofîseke xwe di nav van kempan de nîne. Belê. Mesele ne mesela ofîsa bi tenê ye. Mesela texsîs malî ye û mesela li canên durist e. Wê digete meselen 10 malek ji 300 malî ew ji 2000 malî 50 maliyek dê wergirit û piştîngî dê te jibîrkirin. Mixabin wextê li can têne çêkirin karê xwe çu cara tewaw nakin. Yanî a du sedê heta niho jî tiştê ez zanim min pisyara jê kiriye ez vê taliya çûyme Şingalê jî me pisyar jê kir babo kî ji we hatiye qerebûne kî ji we hatiye tewîdkirine bo mala wan xirab bûye mala wan herifî mala wan hatiye fecirkirin got welle du sedê jî nehatine tewîdkirine. Wekî dijî harîkariya hosa nîne. Kar bo re nîne û beramicê duristê heqîqî nînin bo re peyda nekirîne. Yanî xwezî be heta niho jî texebutek wa hey. Wek meselen hindek heta bernamecê niho jî avakirina hindek şeqa. Ê şeqa dê bo kê ava kin? Me divêt ev xelkê ji mala xwe revî, ji gundê xwe revî bi zivirte ser cî û warên xwe harîkariyayî bête kirin bi zivirte ser cî û warên xwe Hêjayê Şerîf, li dimayê ji kerema xwe cenabê hewe jî ji Şingalê ne, tu dikarî rewşa dawî ya Şingalê emn û ewlehî bo me bêjî, ka niha li wê derê di destê grûpên cuda yên labela çi çêdibît? Bi kurtî ji kerema xwe. Wellahî heta nuh jî têkile ye, heta nuh jî wez'ê îdarî nehatiye cêbecêkirin e, heta nuh jî wez'ê xedemî jî ne ne qenaet nîne, wez'ê emnî jî heta nuh jî ew baweriya wisa peyda nebûye. Em hêvîdar în hikûmeta federal zûtirîn wext karê xwe rabit û bernamecê xwe bi kar bînit, ew xalên gotî zûtirîn wext cêbecê biket fî sebîl qenaetek bo xelkê me peyda bit û bizivirine ser cîwarên xwe, kerameta vî xelkî bizivirit û careke dî em mesela awarê em ji bîr keyn. Belê mixabin heta niha jî ew tişte ber destê me peyda nebûye. Hêjayê Şerîf Elî endamê Perlemanê Iraqê ji Duhokê gelek spas.